Evroke biryar derçû du kesên dîtirê zîndaniyên Badînan bêne azadkirin ku ew jî hatibûne sizadan li dîf madê yek 21 li sala 2003 Perlemanê Kurdistanê derçûye ku evroke ev her du kese piştî ku tora parêzera biryara wan yek ji wan bi sala ku du sal û şeş heyva û yek jî bi sê sal û şeş heyva hatibûne zîndankirin û piştî berdewamîdana tora parêzerên me li Hevlêrê ku ev biryare hate temîzkirin li dîv biryara temîzê ku yek her ji van her du kesa ji kak Mesûd Şingarî û her wisa Şêrwan Taha bûne her du bûne du sal herek ji bo mawê du sala hate zîndankirin û piştî ku ev rûke bi madê 332 yê ifraj şertî ku ev her du kese hatine azadkirin piştî ku mawê pitir ji salek û şeş heyva zîndanê de bûyne ev rûke her du hatine meşmûlkirin bi vî madey ku bêne azadkirin ku heskim amaje bi wê çendê bidim madê yek 21 2003 amaje bi wê çendê ditin ku yek ceraim elmase bi emn el qewmî ev madde yani yani girêdaye bi du feqera ve feqera êkê dal du amaje bi wê çendê ditin her bêjîn cerîmek yan gunehbariyeka bi emna yani têkdana em aramiya welatî emna welatî bête kirinê ku ev dî vî madeyî naêne meşmûlkirin ifraj şertî bes bi şert ku ev girêdayî bin ji derve ve yani ev têkderet girêdayî bin ji derve ve. Ev du kesên evrûke hatine azadkirin me gotî li dîf madê 331 ku feqere dal amaje bi ji derve dikitin û ev girêdayî bûyne bi daxiliya herêmê ve her du kes meşmûl bîn bi vê biryarê ku nûke ev biryara dadgehê ye bo berdan azadkirina kak Mesûd Şingarî û her wisa kak Şêrwan Tahayî jî.